Bismillahirrahmanirrahim. Ev deprem û erdhej, ev zelzele û bela musîbetê ku têne serê me, ev şeqameke îlahî ye. Ji bo wî ku em ders û îbret ji xwe re jê bigirin. Ev manewî şeqameke ku li me ketiye. Me van belaya me heq kiriye. Heger ku em nexwazin Belayê ji vê meztir wene serê me. Divê ku em tewbe bikin. Îro milet bi yek carê heddê xwe derbas kiriye. Di zinayê de, di fihûşê de, di çiplaqbûn û rûtbûn û tazîbûnê de, di deyyûzî û bênamûsiyê de, di bêedebî û bêheyayiyê de heddê xwe derbas kiriye. Yê ku ev îmkanat daye wan jî dewleta layîq û demokrat e. Nimûneya milet hekin hûn bixwazin fêhm bikin ava ye çend fenomenê TikTokê. Avê me kurmanc em ê ser wa kurmanca bêjin. Yek heye 24 saeta di weşana zindî de ji xwe hemû jî eynî ne. Ji ewretê jin û mêr pê ve behsa tişekî dî nakin. Milyon, du milyon, sê milyon teqîbçiyê we hene. Navê yekî divê Emîn Axa, navê yekî divê Melek Azad, navê yekî Serbest Mala, Serbest Xoca, Ew şirdancî Mehmet a wê Adenê go hûr û rûviya bi devê jinê xelkê ve dikê, bi devê pîreka ve dikê, xwe tavêje ser pîrekan. Ew yekî dî heye navê wî Umer a. Bi pîrek nare derdikeve navê wa pîreka niha nayê bîra min zilamekî îxtiyar e Umer a. Bi pîrek nare derdikeve ew behsa ewretê zilam dikê ew behsa ê pîrekê dikê. Ew xeberê fehş ji wî re dibêje ew yê ji wî re dibêje. Yekî dî heye Metîn her ro bi pîrek kêre ye wê wa maçkê di erebê de li vir û sikakê li dera dinê bê xweş e. Evan însana nimûna milet in. Lewra her yekî ji vana milyon, du milyon, sê milyon teqîbçiyê we hene. Ew yeke dî heye dibê Hulya Mizgîn, yeke dî heye dibê Sevda Zengîn, yeke dî heye ew dibê Matrix aîle nizam çi ye, çi çopilme û fehş û çepelî û bêedebî bêheyayî ne. Ew ê zilam xwe weke pîreka dike, ew ê pîrek xwe weke zilama dike, ew ê Batmanî, ew tiyatrocî û şanoyê Batmanî Denoye bê Bahozoyê bê Erdale bê kiya fehşê weke Guldurşov konuşanlar Nizam çîk evan programê wilo milet vana qebûl dike. Allah Teala di rûyê vana de bela bi serê me de dişênê.